Gundê Êsiyan yê Kurdên Êzdî li sinorê qeza Şêxan. Demê neh salan de nêzîkî nîva xelkê gundî çûyne dervey welatî. Li civatên wan babetê germ behsê çûna derve, astengên rêkê û jiyana wêrê ye. Li sala 2014 Ehsaiya Êsiya yanî piştî me siyara mesadira kirî nêzîkî 800 bîtaqê erzaqî bi hebû lêre lêsiya. Vê gavê nêzîkî 390 bîtaqa me heye. Yanî 400 bîtaqa bi tir wê çûyne xaric, 400 reîs aîle bi tirê çûyne xaric. Lê Komelgeha Mehetê ku jimara akinciyên wê li sala 2014 14,000 kes bûn. Lê ev jimare bo heft hezaran kêm bûye. Pitiriya ewên çûyne dervey welatî genc in. Hindek jî bi xêzan ve çûyne. Birayet min lê xwişkê min lê kurê xwe du kurê min lê û du kuçê min lê. Ev xwe kurekî xwe min virê kiribû berî noy çekî nexweş bû min virê kiribû ne ku bo Wehî nexweşiyên virê kiribû, îlacî lê re nebû. Bes berî saleke min kurekê kuçikê xwe ew jî virê kirin û min li bera jî rastî kurekê min zewicî lê re ez wî xêzaneyê we virê kim. Li dîf amarên Rêveberiya Giştiya Karobarên Êzdiyan ji sala 2014 were 120,000 Kurdên Êzdî çûyne dervey welatî. Ji kuma 550,000 kes ji wan ku li Başûrê Kurdistanê akincî ne. Çûna derve di berê de hebûye. Li salên notan pêleka mezin ya koçberiyê Başûrê Kurdistanê vegirt. Digel hêrişa DAIŞ bo ser Şingalê, êdî ev pêle berfirehtir lê bû bi taybetî jî li deverên Kurdên Êzdî. Li vê komelgehê her kolaneka mirov biçî tê, dê dergehên dayêxistî û malên nîv vala vînîtin. Ji ber ku beşekê wan qesta derveyî welatî kiriye û hêşta jî hindek ji wan ber e ku biçin. Eyûp Nisirî Rûdaw, Komelgeha Mehetê, Qeza Şêxan.